Me zêde kir yeqîn. Sohbeta me ser yeqînê. Yeqîn çi ye? Ev kelîme ta alem bîra wî nakeve. We'bud rabbeke hetta ye'tîkel yeqîn. Ulema dibêjin bê sîska îmanê yeqîn e. Yeqîn huwe neqîdu şek. Şubhet heye. Yeqîn weke mirov hîvê binerê û şek ewr di bara rojê de di bara hîvê de bê. Yeqîn meqamekî ji meqamê ewliya û saliha ye û emelekî ji emalê emalû cewarih. Xutê ulema dibêjin emalû cewarih wek tewekkul, wek îman, wek es-sebr, wek el-mehebbe, wek el-hesed emalên belê. Yeqîn qenaeta asê ye di qelbê însan de, muxalifê şek û şubhetê û gumanê ye. Îbnul Qeyyîm dibêje huwa el-yeqînu el-ilmu el-cazimu ellezî yuxalifu şek. Ilmê yeqîn tiştê mirov jê muteekid bê sehlî bê 100%. Yanî got ev bêjê ta ev niha çawa zanê qaxet spî ya yek bêjê qaxet reş e tu bê qaxet spî yanî ev yeqîn e yeqîna em heye. Yeqîn İbn Abbas radiyallahu anhu cem Tirmizî got pêxember sallallahu aleyhi ve sellem vir de qala yeqînê dike got İbn Abbas got ya gulam zarok bû got ya gulam İnnî uallimuke kelimatun fehfazhun Ez ê te bielîmê çendî kelîma li bîra te bê. İhfazillaha yehfazkallah. İhfazillaha yehfazkallah. Heya te ji Xweda Azze ve Cel hebe, heya Xwedê Teala Azze ve Cel ji te hebe. İhfazillaha tecidhu ticahak. Li Xwedê Teala heya te jî hebe lê miqateba. Xwedê Teala miqateba. Eşiq heye, sor û porteqanî û kesk. Divêt li wê eşiqê miqatebe. Çima radar serê ye tu ceza bikê. Xwedê Teala Ezze ve Celle melaîket dane ser însan ew jî te ceza bikin. Nivîsênin divêt li miqatebê li Xwedê Teala biriya herduka. Ya gulam Pêxember gote Abdullah kurê Ebbas got heya te ji Xwedê Teala hebe tecîdhu tîcahek yanî Xwedê Teala her wextî te dibîne heş te hebe. Îza seelte feselillah te xwast ji Xwedê Teala bixwaze. Ve îza isteente istein billah ta tewekkul kir tewekkulat bi Xwedê Teala bê azze ve cel. واعلم أن الأمة إذا اجتمعت عليك على أن ينفعوك بشيء لن ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك. بزانە ئەv ناکە پێخەمبەر ابن عباس و مەد عەلمینێ ئنو یەقینە مە ئاسێ بێ گوتیە بزانە گو دنیا عالم تمام تە کۆم بێ تشتەکی خێرێ لتە بکن نکارم ئلا بقەلەما خودێ ئلا د قەلەما خودێ تعالی لێ کەتبێ تشتەک بێ ئەمری خودا نابێ. وإذا الأمة اجتمعت عليك على أن يضروك بشيء يعني إيمانا أف حديث هان يقين آصيت كي بزانا عالم جيل تكون بين عالم تكون بين زرارك تكن نكارن إلا قلما خدي تعالى عز وجل كتبه يقين جي وقت توكلي وقت إيمانيا ذنون المصري دبيجي ثلاث من أعلام يقين اليقين. بجي سê tiştin dihêlê ku yeqîna te bi yeqînê were. ثلاث من أعلام اليقين اليقين. سê tiştin dihêlê ku yeqîna te bi yeqîna te were. Bi hewriya te bi nefsa te were. Ya ewil النظر إلى الله تعالى في كل شيء. يا دوا الرجوع إلى الله تعالى في كل شيء. يا سيا الاستعانة في الله في كل شيء. ولا شرحاوي بجا النظر إلى الله تعالى في كل شيء. بجيت هر تشتي خدي تعالى بنري معناه چیه؟ أنت شكر زان بخدي تعالى تدبينه زان بخدي تعالى نفسها تدبينه تراكدي تدبينه تدماد تدبينه تتفيبه تدبينه يك ثانية يك دقة إنسان جعلمي خدي تعالى نايف شرطن يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه. جيكي دي ويعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. خائنة الأعين مروب برجع عباد هنا كابنري. Derbas bin. Xwedê Teala bi wî zanî. Qelbê min zanî got qelb. En-nazar ila Allah Teala fi kulli şey. Tu zanin be Xwedê Teala her saetê te dibîne. Ev mane en-nazar. Ya duwa el-rucu' ila Allah Teala fi kulli şey. Mane el-rucu' bijî tu li Xwedê Teala vegerê her tiştî de. Yani te îşe kir ez ê vegerim ev helal e heram e? Ev manayê vegerandin e. Tiştek kir Xwedê Teala ji vî emelê ha razî ye yan na? Ez ê gotinekê bêjim. Ka ez berî gotina xwe bêjim. Ev gotina ha nakê Xwedê Teala ji min qebûl dike yan na? Ha. Ez ê çime cîkî. Ev cihê ku ez çimê de. Xwedê Teala ji dixwazî ez herim an na? Heta Xwedê Teala Ezze we Celle hedîsa qudsî bêje ya ebdî cihê ku ez naxwazim te li wir bînim neçe wir. Ihzer ya ebdî en arake fî mekanên la urîdu en arake fîhî. Cihê ku ez ji naxwazim te li wir bînim neçe wir. Ev mana الرجوع إلى الله تعالى في كل شيء ev yeq alametê yeqînî ne. Ya siya الاستعانة في الله الاستعانة بالله في كل حال أو في كل شيء. Her tiştî tu bê tewekkeltu ala Allah. Tiştek bê Xwedî Teala nabê. Nebê esbaba wala min mizadê xwe avêt wî şîn werê. Na, ne bes e. Alemê zadê xwe avêt ema esbab neyê Gerek tewekkul ser Xwedî Teala hebê. Tewekkul ser Xwedî Teala hebê. Hewa durum dibêje sibe barana. Ka baran hat? Ya xwe dibêjin ema ente turid ve ana urid wallahu yef'alu ma yeşa ve yehkum ma yurid. Gotin me îde goyta eîde gotin era îd û erefata. Her tişt îrada Xwedê tiştek bi îrada Xwedê nabê. Behlûl rok ev ayeta xwend. Sûretê Kehf. Wela yezlimu rabbuke eheda. Wela yezlimu rabbuke eheda. Xwedayê te zulmê kesî nake. Behlûl got çi? Wallahî seucerribuh. Xwedê zê ceribên tecrîbe kim. Te ça te Xwedê Teala ceribêne. Xwedê Teala bêje ez zulmê kesî nakim. Behlûl got Xwedê zê ceribênim. Ne Xwedê Teala ceribêne wê xwe ceribêne ka rast e ev ayeta ha qiniyatan pê tê ne Xwedê Teala zulmê kesî nake. Ez ê binerim. Yani sebra min emrê Xwedê Teala heye. û meşî got ez ê ceribênim û meşî got ez ê ceribênim û meşî seucerribu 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 ê de weke bebexa Hate nav bexçekî got zilamekî zilamekî dirêj emrî şêst heftê sala got wî li wir e got şûr xistine avê dawî de li vir dane stûyî kuştina şûr tê de maya Behlûl jî raşt e şûr got wela ez ê ceribênim tê çi yê dibêne ê wilo esker hate eskerê Harûn Reşîd hatin dî got deng tê nerî got zilamek dirêjkiriye û xwînayê li erdê û Behlûl şûr pêrê wê diceribênim tê çi ceribê te kuştiye te mala yê xira kirî Balûn tê çikê gola diceribê. Wila te kuştiye gola diceribên. La hewle wela quwete. Kurov te qetil kiriya gola diceribên. Ê digot diceribên ne were. Ayne cim Harûn Reşîd got birêm te kuştî te nekuştiya gola diceribên. Ez deneme dikim. Deneme dikim. Got ka cilikê bên û şer jê kin. Ka tecrübe enna. Erbim re beno cilik anîn û ê ê serî dibirê hat. Got Behlo te kuştiya gola ez ceribênim. Got hêwiro got yek hat xortek hat emrî 25 salî got got bextê Xwedê Behlûl nekujin. Got min ew kuştiya. Subhanallah. Got çima got ez çûme hemamê got ev ser nigê xwe navê xwe Teala danîbû. Û pêl navê xwe Teala dikir û zindiq bû. Got zindiq bû got derket got min di qewetan pê neket got min şûr stûyî da got min nikarîbû ji min qewetir bû got ez revîm. Temam li xwe min kur hat Behlûl çima tu dizî cerbên got heyra ne got ez ê kuştinayî cerbên got Xwedê Teala gotiye ez zulmê li kesî nakim heqeten Xwedê Teala zulmê min nake min nekuştiye zulm nekir. Hav yeqînê yeqîne Xwedê Teala zulmê kesî nake. Musa aleyhi salatu vesselam Yeqîn tecellî dî bi qisa tayî Benî Îsraîl ra. Wextê ku derketin Firewn da ser pişta wan felemma tera'a el-cem'anî qala ashabu Musa inna lemudrakun. Wextê cemaeta Musa aleyhi salatu vesselam û ferişber Firewn re bîn û gihane hevdu cemaeta Musa gota Musa got Firewnê me bigirê. Firewn Musa got çi? Yeqîn yeqîn ev yeqîn e. Qala kella Inne me'î Rabbî seyehdîn. Xwedê Teala bi min re ye. Xwedê Teala min şaş nake. Yeqîn tecellî dît qisseta Hezretê Ebû Bekir û Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem cem cem Muslim. Wextê ketine wê mixarê de. Û ketine mixarê de û kafir ser serê wa kom bûn. Pêxember Hezretê Ebu Bekir got ya Resulallah got wellahî li bin lingê xwe binerim bibînin. Bin lingê xwe binerim bibînin. Pêxember got çê sallallahu aleyhi ve sellem ew elma de yeqînê qale ya Ebu Bekir Ma zannuke bithneyn Allahu thalithahuma. Tu tişî ji xwe re dibêjê ê di dona ê siya Xwedê Teala barê Inna Allaha me'ana. Ew eliman de yeqînê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Wextê em dibêjin La ilahe illallah yeqîn e. La ilahe illallah mirina min distî wî de ye. La ilahe illallah rizqê min distî wî de ye. La ilahe illallah siheta min saxlemiya min distî wî de ye. Tiştek bê wî nake nabe. Yeqîn ev e. Yeqîn ev e. Heta yekî got te yekî şîkayeta rizqê xwe teng kir. Evî dî ji ehlê Xwedê bû guhera çi zarokê te hene rizqê wan ne li Xwedê ji mir bên ez rizqê wan bidim. Û elman yeqîn e. Yeqîn gereke werê bi gelî bira. Îmamê Cuneyd gotiya jê pirsîne got yeqîn çi ya? Got yeqîn en la tehtemme li rizqik. Tu derdê rizqê xwe nekşîne. Ve tuqbile ala amelike ellezî qedderteh. Çi îşê te li dinyayê heye tu pê razî bê. Fe innel yeqîne yesûqu îleyke rizqa sewqa. Yeqîn rizqê te wê bişîne ne bi kêfa xwe. İbn Receb el-Henbelî kitaba Resail İbn Receb bêje Ebdullahê kurê Mesûd Gotiye El-yeqînu en la terdî nase bi sexetillahi teala. Yeqîn yanî behwerî tu alimê razî neke ser hesabê bêemriya Xwedê Teala. Yeqîn e. Wela tehmidu wela tehmidu ala rizqin saqahu Allahu Teala geyrehu. Tu şukra kesî neke rizqê Xwedê Teala dayî te. Xwedê Teala dayî te tu şukra vî însanê bikê tê Xwedê ji bîr bikê. Na alî şukra Xwedê Teala Ezze we Cel bike. كتاب نوادر من التاريخ يا صالح الزمام. گو یەکی گوت ئیبراهیمی ئەدهەم گو ئەز پر دەردێ دنیای دکشینم. ئیبراهیمی ئەدهەم گوتیێ گو هل يجري في الكون ما لا يريده الله. گو تو دەردێ دنیای دکشێنێ تشتێک بێ ئیرادا خودی تعالی دبێ؟ گو نا. هل يجري في الكون ما لا يريده الله گو نا. تشتێک بێ ئیرادا خودی li دنیای نابێ. Ev mîroka di avê de di erdê de di kevirekî de ne deng heye û ne dengê wê heye û şeva terî de Xwedî Teala dengê wê dike. Çawa Xwedî Teala dengê însan nake û dua nake, Xwedî dua dike. Vêca Îbrahîmê Edhem radiyallahu anhu ew alima di ev însanê ha got tiştek bi îrada Xwedê dibê got na. Got eva yek. Got hel yunqasu şey'un min rizqika qed ketebehu Allahu lek. Hinek karin rizqê te kesî mişkin wextê Xwedê Teala qelema xwe lê xistibê got na. Got hin karin ecela te kêm kin zêde kin bê îrada Xwedê bê qelemayî got na. Ê got çima lîmel hemu ya recul eva te xêr e derd dikşînê. Xwedê Teala Ezze we Cel wextê ku yeqînê bixê qelbê însana da, Xwedê ne mal jê re muhim e, Xwedê ne zarok, Xwedê ne dinya, Xwedê ne kesek. Lê wextê ku yeqîn qelbê însana de nebê û yeqîn di qelbê însana de bimrê, însan ti qîmetî ba Xwedê Teala nema. Rabbil Alemîn jî we'bud rabbeke heta ye'tîkel yeqîn. Mena yeqîn ulema dibêjin ye'tîkel mewt em heta got tu mirinê bi çavê xwe bînî. Ji bo xatirê vê yeqîna ha sehaban serê xwe di ber de jê kirin. Di ber xatirê ji wî xatirê yeqînê yeqîna wa saxlem bû malê xwe winda kirin. Ebu Bekir Sidîq malê giş çû. Hezretî Umer kezalik. Hezretî Hemze heyata xwe da ji bo yeqînê. Ji ber yeqînê. Vêce yeqîn gelê misilmana behweriya rast di qelbê însana ku ji şubhetê dûr bê. Em dua dikin di van şevê dawî mavî ji Remezana mubarek. Nimeta îmanê ji me dernexê û nimeta yeqînê ji me nestînê. Xwedê Teala hefza me ji şubhetê û şehwetê û zelletê û illetê bike înşeallah. Xwedê Teala Ezze we Cel me û ehlê îmanê efû ke. Amîn. Welhemdulillahî Rabbil Alemîn.